Di panelekê dîbeyta li ser rewşa awareyan li parêzgeha Duhokê hatiye rêkxistin û piştî bejdariya parêzgerê neynewa. Di vê dîbeytê de xuyakir ku niha zêdetir ji 300,000 xêzan yên aware li vêrê hene û divê çi cara xelkê parêzgeha Mîsil qenciya xelkê Duhokê ji bîr nekin. Bi wê xizmeta mirovayetî ya wan pêşkêş kirî. 300 عائلة Niha li Herêma Kurdistanê zêdetir ji 300,000 xêzanên aware hene û nêzîkî 37,000 xwendkarên Mîsil jî li Herêma Kurdistanê dixwînin û 23 kempên awaran hatîne danan û divêt xelkê parêzgeha neynewa çi cara qenciya xelkê parêzgeha Duhokê ji bîr nekin. Ji ber ku pisanahî ev kare nahête kirin û nûke ji mara awarên Mîsil yên niha li Duhokê hindî ji mara xelkê parêzgehê ne. Her wisa derbareyî maytêkirina Tirkiya di rewşa Mîsil de parêzgerî xuya kir ku bi çi renga mafê çi welatekî nîne destwerdanê di karûbarên Mîsil de biket û Iraq welata û serweriya xuya hey. بداية تتحرر. Her westa derbareyî maytêkirina Tirkiya jî di karûbarên Mîsil de ez dibêjim li destpêkê Iraq welatekê xudan serweriye û nebît hiç welatek maytêkirinê di karûbarên wî de biket û bi taybet parêzgeha Mîsil û ew arîşeyên niha heyn dê pirêya danûstandinê hêne çareserkirin. Li dawiyê derbareyî herêmbûna parêzgeha Mîsil di ayîndeyê de xuya kir ku hêşta zîye behsê vî babetî bikein. Carê Mîsil pêtevî azadkirinê û avedankirinê û paşan pêşkêşkirina xizmetguzariyan balatiyan. ما أعتقد هي Herêmbûna Mîsil mafekê rewayê xelkê parêzgeha neynewa ye ku biryarê li ser çarenivîsê xwe bidin. Lê axivist ser vî babetî carê hêşta ye. Niha bajarê Mîsil pêtevî bi rizgarkirinê ye ji destê Daeş. Paşan avedankirinê û li dîv de xizmetguzariyan bû xelkî bihêne pêşkêşkirin. Niha şerê dijî rêxirawa Tîrûsiya Daeş li bajarê Mîsil berdewam e û derencamê vî şerê di navasenterê bajarî de çendîn taxên vî bajarî wêran bûyne û xelkê wê di rewşeka xirab de dijît. Beya Ramedî, Badînan Sat, Duhok.